Hükümeta Türkiye'de BC hevlin bedavi kırna şeri zidetiri çel salan ve partiya karkerin Kürdistan'ı PKK're nezi konağake giring buye. Seruki velat Recep Tayyip Erdoğan da BC peşnivisa kanuna çarçoveyi ya kudemeke direce te çavere kırın evi rojin peşte vere peşkeşkirini parlamentoye. Önümüzdeki günlerde Em ê di rojên pêş de qanûna çarçoveyî ya ku xebal ser têkirin bû nirxandinê pêşkêşî parlamentoya xwe bikin. Li bendeyê ku kanun rewşa hukukî ya endamên PKK yên çekên xwe berdin, şertên darizandin û vegeran wan ya Türkiye pênase bike. Lê hikûmetê belgeya dawîn ya kanûnê hîn eşkere nekiriye. Serokê parlamentoyê Numan Kurtulmuş dibêje kanûn ev ê demkî û sînordar be. û tenê piştî ku hilweşîna PKK bi awayeke fermî were piştrast ve bikeve meriyetê. Ortaya konulacak olan bu yasa Bi vê qanûnê wê li Tirkiye ti carî lêborîneke giştî dernekeve holê. Qanûn wê piştî piştrastkirina hilweşînê bikeve meriyetê. Kurtulmuş dibêje komisyona parlamentoyê nêzî temamkirina nexşeriyê keye ku bi beşdariya piraniya partiyên siyasî hatiye amadekirin. Lê pirsên giring hîn bêbersivin. Kî wê hilweşînê destnîşan bike, wê ji kanûnê kî sûdê werbigire. û gelo ji bo endamên asayî, rêvebirên payê bilind û kesên ku bi sûcan tên tawanbar kirin wê pîvanên cuda hebin. Dem Partî dibêje lîjneya ku were damezrandin divê pir alî be û pêvajoyê bişopîne. Pirsgirêkan dem û destpênase bike û diyaloga siyasî hêsan bike. Partî her wa dibêje divê pêvajo di qonağên pêşte bi reformên demokratîk û qanûnî were berdewam kirin. Partiya Wekêvî û Demokrasiyê ya Gelan Dem Partî dibêje divê ev qanûn ne wekî encama herî dawî lê wekî gava destpêkê ya pêvajoyeke berfirehtir were nirxandin. Meclis çatısı altında tüm siyasi partilerin Divêt Parleman bi beşdariya hemû partiyên siyasî li jineka, çavdêrî û şûpandina aştiyê were damezrandin. PKK ku ji hêla Amerîka û Tirkiye ve komek terorîstê dîtin di gulana 2025 de hilweşîn û bidawîkirina têkoşîna çekdarî ya dijî Tirkiye ragahandiye. Îro daxuyaniyeke nivîskî ragahand. PKK dibêje gerde kanûnê de rolek ji bo damezrînerê wê yê girtî Abdullah Öcalan neyê diyar kirin dibe ku bi cihkirina kanûnê de zehmet derkevin holê. Belgeya dawîn wê diyar bike ka parlamento dikare van bendewariyên cuda nêzî hev bike. Yan jî cudahiyên li ser bicihkirinê rola Öcalan û reformên siberojê ew ê li pêşiya pêvajoyê bibin astengên nû yan na. Özlem Yasak, Dengê Amerika.